em zanim wezîrê AKP niha welat bigerin. Ji bo çi digerin? Ji bo pera ewana bi xwe dibin pereyê germ. Ji bo pereyê germ diberin çünkü niha ji Türkiye krizek mezin heye. Krizek aborî de alî aborî de krizek mezin heye. Dema li Türkiye aşitî çên nebe, dema pirsgirêka Kurd çareser nebe, wala tu welatî tu kes pereyê xwe nayînin Türkiye. Ji bo pirsgirêkên Türkiye aborî xelas bibin jî gereskî tecrübe abe. Em dibên pirsgirêkê Türkiye hemû girêdayî hevdîne, hemû jî girêdayê pirsgirêka Kurdin. Ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd jî devlet û AKP mecbûr e tecrüt rake û mecbûr e hevdîtina Birêz Öcalan ra bike. Dema ev tecrüt rabe, dema hevdîtin ji Birêz Öcalan ra werin kirin, dema malbatê Birêz Öcalan û parêzera Birêz Öcalan bi retî herin giravayê îmraniye em baş zanin ki ev pirsgirêkê Türkiye aborî jî hêdî xelas bibe. Ji bo vê ev meş giringe ne tenê ji bo pirsgirêka Kurd. Ev ji bo pirsgirêkê Türkiye hemiya ev meş mühim e û ev meş giring endir. بله طيبتي بحثا في بحقوقية المجلس التركي جد كن وكا بارلمانترين HDP كوما HDP دوان دمين داوي دوان روجين داوي ده او هلوستا ويا زلال بهتر دواري تيكوشينا ديجي تجريت اشكالنا تجريت ده خوزيده تر درر او بر بكوفه دشوي المجلس التركي او هلوستا و روجين بيدا بتشرنجي ون انجامك جهويد كن او للدروي مجلسي اللي قادو كولانان بالطيبتي حجدي مجداري ما بحث كر البت وقوج غيني حجدي مجداري چالكين جدا جوی چبن اکتیویتین جدا جوی چبن و خب چرنگی نشان بده جالی قاد و کلان و دوی چرنگی به نه مجلس درمک چاوه مجلس دبن کرد تنه کردستان تنه کرد تنه چاندا کردا تنه و بیروکا کردا تنه اما ام مجلس هر دره ام دبن کرد تنه کردستان هی و ام تم بحثا به حقوقیت تجدید کردن چاوا ام ji meclisê behsa bê okiya tecrüt dikin em dervaji bi çalakî xwe em ê behsa bê okiya tecrüt bikin. Adin em ê çawa tecrütê rakin. Dema em çanda xwe xwedî derketin, em zimanê xwe xwedî derketin, em dîroka xwe xwedî derketin û gelê Kurd hemû aliya çar parçeyê Kurdistanê gelê Kurd bibe yek em ê bikarin tecrütê rakin û em dikarin Birêz Öcalan azad bikin. بله زور سپاس امی بشوپینن وان آمدکاریا جوینن کو بحث کرد تایبتی الهریما چکورووا آمدکارین گل برب جبوی مشا گملیکی جبو مشا حجد مجداری و چاوی ملوان کارو خباتین و ین مجلس به رئیسدار علی بوزان پارلمانتری HDP جبو کو وقتی خو وقتان و بشتار بون هر هبن باش سپاس هر هبی بله امی بوی پنگاوا جریبر آپورا آزادی دوام دکن مگوت هر دچه مزن دبه چالکین جدا جهرنگ خود دندر یک جوان چالکیان دو ل باجار فرانسا استراسبورگی ل دورک گرینگ دواره بر پرسیاریا تجریت ده دورک گرینگ ل بر کنسیا اوروپا بر دریه کنسیا اوروپا هاتل دارخستن جوان کرد و انترناسیونالیست جبو بالی بکشن سروی تجریت گران آل دجی ریبر آپو چالکیه که به ایتاتیا سویل دارخستن بر دریه کنسیا اوروپا و لبخچوی جی جوان هبون لور داخویانی جی به زمان انگلیزی دان بانگ لکنسیا اوروپای کرن به تایبتی هفدیتنک دست نشان کرن کودناوبرا سکرترا کنسیا اوروپای وزیر کار در و دولت آترک هاکان فیدان ده پیکاتی خوستن ناوروکا و هفدیتنه به اشکره کرن کا برا اشکره بکا کنسیا اوروپا دویدره ده بحثا به حقوقیا لترکیه هات کرن به تایبتی بحثا تجریت آگران آل دجی ریبرا پو هات کرن آنا ev der Konseya Avrupa'ya bajarê Fransa Strasbourgê ciwanên Kurd ve internasyonalîst ji bo balê bikişinin ser tecrîtkirina rêberapo û daxwaza azadiya wiya fizîkî bikin çalekiyeke bê îtatiya sivîl li darxistin. Ciwan hem berderiyê konseyê hem jî li nav baxçeyê wê bûn.
Ve dere ciwanan bi İngilîzî daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de pergala tecrit û işkenceya li zindana İmraliyê li dijî rêbera po hat vegotin. Ciwanan erk û berpirsyariya Konseya Ewropayê civata wê ya giştî û Komîteya Wezîrên Karê derve li hemberî vê tecrîtê bibîrxistin. Her wiha ji Konseya Ewropayê re gotin ev 33 mehin ti agahî ji rêbera po nayê girtin. Ji ber vê yekê ev çalakî mafê me yê herî bingehîne. Ciwanan bang li CPT'yê kir ku rapora serdana xwe ya dawî jî bi berfirehî biweşîne wiha gotin. Sekretera Konseya Ewropayê Manya Pejcinovî Buric û Wezîrê Karê Derve Dewleta Tirk Hakan Fidan çar demîjdarê li hevciviyan. Di hevdîtinê de çi hata xaftin. Gelo qala binpêkirina mafan aj aliyê Dewleta Tirk ve hat kirin. Gelo qala tecrîta giran al dijî rêbera po hat kirin. Konseya Ewropayê çima têkildarî rewşa rêbera po ti agahiyê parve nake. Armanca meyaj vê çalakiyê bi dawîkirina tecrîta li dijî rêbera po û pêkanîna azadiya wî ya fizîkî ye. Belê ciwan ne tenê Strasburgê li deverên cuda jî nava li wî tevgerê debûn bi pêngavê li dijî tecrîtê ji bo balê bikişînin ser vê tecrîta giran pergala îşkenceya İmraliyê daxwaza azadiya fîzîkî ya rêbera po di nava tevgerê debûn çalakiyeke din ya bêîtatiya sivîl bajarekî din ê Fransa li Marsilyayê hate li darxistin ciwan ketin nûnertiya Parlamentoya Ewropayê. Bêdengiya cîhanê ya li hemberî zilm û zordariya li ser Kurdan û rêberê wan hêrsa ciwanên Kurd her diçe zêdetir dike. Öcalan, liberte, bu, Öcalan, Kürdistan, Ciwanên Kurd ji bo balkişandina ser tecrîda li İmraliyê li avahiya nûnertiya Parlamentoya Ewropayê ya li bajarê Marsilya Fransayê çalakiya bêîtaatiya sivîl li darxistin. liberte, bu, Öcalan, liberte, bu, Öcalan. Ciwanan diyar kirin ku hemû saziyên cîhanê û Ewropayê şirîkê vê îşkenceyê ne û xwestin dawî li pergala îşkenceyê ya li İmraliyê beyanîn. Bizim Kürdistan, liberte, Öcalan. Jerebêje bêm dixwazin rewşa serokatiya gahiyekê bigirin. Beyama wekî gotî bersiv nayê ji me re. Em dixwazin dosyayê binihendir. Ciwanan dosyaya ku daxwaza azadiya fîzîkiya rêbera po dike radestê rayedarên Parlamentoya Ewropayê kirin. Piştre jî ciwanan li ber avahiyê çalakiya xwe domandin. Liberte, bu. Belê bi vî rengî çalakî dewam dikin wekî din ew paradigma fikrên rêbera po duwarê zanistî de tên nîqaşkirin li zanîngehan tên nîqaşkirin konferans tên li darxistin giringiya azadiya wî dîwarî de tên nîqaşkirin yek ji wan deveran jî paytexta İtalya Roma bû li zanîngeheke Romayê konferansek li ser azadiya rêber apo hat el darxistin beşdarên konferansê jî xwendekarên zanîngehê bûn. Komîteya Dema Azadiya Abdullah Öcalan'a ya İtalya'yê bi mijara azadiya fîzîkiya rêbera po li zanîngeha Roma tirî konferansek li darxist. Di konferansê de li ser navê li Tirkiyê girtiyên siyasî û pergala girtîgehê û li Tirkiyê maf û azadiyên sivîl du rûniştin hatin çêkirin. Şarêdarê Herêma Seyemîna Romayê moderatoriya beşa yekem kir. Alîkarê serokê Koma Keskan û Yekitiya Çep Marco Grimaldi ewlaxivî. Grimaldi ku bi silavkirina têkoşîna azadiya gelê Kurd dest bi axaftina xwe kir, balkişan ser xebatên Meclisa İtalyayê ya ji bo azadiya rêbera po. Grimaldi got İtalya deyndara Abdullah Öcalan e. Divê azadiya Öcalan ji bo me esas be. Projeya konfederalizma demokratîk a ku wî derxistiye pêş ji bo hemû gelan xwedî giringiyekî mezin e. Divê erka me be ku em vê yekê biparêzin. Pişre, Profesora zanîngeha Romayê Enrica Rigo axivî û got Öcalan bi paradigmaya daniya holê ne tenê ji bo gelên rojhilata navîn, ji bo gelên cîhanê paşerojekî pêşkêş dike. Piştî Rigo
berdevkê komîteya ji Öcalan ra azadiya İtalyayê û senatorê berê Giovanni Rosso Spena axivî û got îro Öcalan dibin tecrîdekî giran de ye û hemû nirxên hiqûqî hatine binpêkirin. Em êdî nikarin li hemberî vê rewşê bêdeng bimînin. Divê em hemû xwedî li kampanyayê derkevin û azadiya Öcalan mîsoger bikin. Parêzer Arturo Salerni jî balkişand ser rojên Romayê yên rêbera po. Salerni got ew hemû hêzên ku Öcalan neçarî derketina İtalyayê kirine îro ji 25 salên dîlgirtinê û şart û mercên giranên tecrîdê berpirsiyarin. Parêzerê rêbera po Özgür Erol û parlamentera HDP Nevroz Uysal jî behsa pergala İmraliyê ya li dijî rêbera po kirin. Parêzera İtalyanî Maura Palma jî axivî û destnîşan kir ku ji bo tecrîda li ser rêbera po tu îzahekî hiqûqî tune ye. Di beşa duyemîn de karîkatûrîstê İtalî Zero Calcare axivî. Zero Calcare çavderiyên xwe yên li Rojava û Şengalê vegotin û got parîdîkmaya Öcalan îro li Rojava û Şengalê tê avakirin. Li hemberê êrîşan û tecrîdê divê em piştevaniya gelê Kurd bikin û da azadiya Öcalan de bi israr bin. Belê 25 mijdarê roja têkoşîna dijî tundiya li ser jinê nêzik dibe. Bi nêzîkbûna vê rojê gelek çalakî tên li darxistin û wê bê rojê ber bê rojê ve jî çalakiyên jinan hem li welêt hem li derveyî welêt bi pêşengiya tevgera azadiya jinên Kurd wê zêdetir bibin. Di vî warî de daxuyaniyeke girîng heye kejekê komalên jinên Kurdistanê daxuyaniyek daye balkişandiye ser di vê rojê de balkişandiye ser mezinkirina rêxistin bu întîfaq û çalakiyên jinan û got em ê jiyana bêjin jiyana bê azadî ticarî qebûl nekin. Koordinasyona kêjekê têkîldarî 25 mijdarê roja têkoşînê ya navnetewî li dijî tundiya li ser jinê daxuyaniyek weşand. Kêjekê got ji nûê birêxistinî xweparastinê dawî li tundiya mêr dewletê bîne û wiha pêde çû. Em roja têkoşînê ya navnetewî ya li dijî tundiya li jinê dibin siya şer de pêşwazî dikin. Tundî ji bo hemû rejîmên dîktatör ve guheriya amûra rêvebirin û parastina deshilatdariyê. Pergala zilamê serdest cîhana me ber bi tundî qirkirina jin û xwezayê zayendîperestî, netewperestî û şer ve deh dide û tune dike. Ev yek ji aliyê cewherî û pratikî ve şerekî li dijî jinê ye. Li dijî vê têkoşîna me di her astê de dewam dike û mezin dibe. Ji ber wê jî banga me ew e em 25 mijdarê veguherînin roja mezinkirina rêxistinî tifaq û çalakiyan. Kêjeke balkişan dijminatiya pergalê ya li dijî jinan û got li Bakur Başûr û Rojavayê Kurdistanê êrîşên li dijî jin ên pêşeng û qetilkirina wan eşkence destdirêjî nîşaneya vê dijminatiyê ye. Li Rojava jin bi rengekî çalak tevlî sîstema xwe rêveberiyê ya konfederalîzma demokratîk dibin. Hewtê dayîn ku ev sîstem bê xitimandin. Li rojla dewleta Îranê bidarvekirin, girtin û her cûre zordariyê dijminatiya xwe ya li hemberî jinan zêde dike. Hewl dide bandora dirûjma jin jiyan azadî kêm bike. Li Başûrê Kurdistanê jî jin bi êrîşên modernîteya kapîtalîst re rûbirûne. Ji bo têkbirina van polîtîkayan em bang li hemû jinan dikin bi hev re têkoşînê mezin bikin. Kêjeke balkişan ser têkoşîna jinî ya li Rojavayê Kurdistanê wiha got. Şoreşa Rojava îspat kir ku yekane riya parastina ji tundiya dewlet mêr xweparastine. Em xweparastina xwe li her qada jiyanê pêş bixin. Li dijî komkujiya jinan em têkoşîneke topyekûn û yekbûyî bimeşînin. Em qîma xwe bi wan reformên bêdengkirinê neynin û şoreşa jinê bi ser bixin. Ji Kurdistanê heta Filîstînê, ji Efxanistanê heta Ermenîstanê em şer, êrîş, qirkirin û polîtîkayên jin kujiyê têk bibin. Em ê jiyaneke bê jinê, jiyaneke bê azadiyê qebûl nekin. Belê di dawiya nîv rojê de em ê hunermendekî şoreşker, hunermendekî Kurd bi bîr bînin. 16 mijdara sala 2000 li paytexta Fransa Parîsê di 43 saliya xwe de wefat kir. Hîna ciwan bû.
بحسرتا ولاتي خو بحسرتا آزادیا گل ولاتي خو تمی او حسرتا خو دعانی زمان او حسرتا خو بسترانه که کوداوی چکر بو حسرتا خو یا لکردبونی حسرتا خو یا لریبر آپو دانی زمان بسترانه کو ام کردن دانی زمان امی بری خو بدن آرشیوا چاپمنی آزاد امی احمد کایا هنرمند شورشگر هنرمند کرد ببیر بینن وسترانا ام کردن کو دی ایلونا سالا 2000 بریا وفات کم مهکی د فستیوالا چاندا کرد آن آونه توی ده گوت بو پیام خویا هری داوی دابو خاطر جده هزاران کسی جگل کرد خوست بو امی ویدی منی ج آرشیوا چاپمنی آزاد مت تیوی مت یا تیوی بین سرکرانین و ببیر آنینا احمد کایا ام ایرو خاطر جوات خواست Kürdüz Vallahi biz dostu özledik Kürdüz Kürdüz Vallahi biz dostu özledik olmadı bir daha Kürdüz Kürdüz Vallahi biz dostu özledik Kürdüz Kürdüz Vallahi biz dostu özledik İnsanız bir kadar insanız biz sonuna kadar Vallahi biz dostu özledik İnsanız biz sonuna kadar insanız biz sonuna kadar Vallahi biz dostu özledik Kürdüz ölene kadar Kürdüz sonuna kadar Vallahi Apo'yu özledik Kürdüz ölene kadar Kürdüz sonuna kadar Vallahi biz dostu özledik İnsanız biz ölene kadar insanız biz sonuna kadar Vallahi barışı özledik Bunu size değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de söylüyorum. Ben 40 sene Türk olarak yaşadım. Ama 40 yaşından sonra kimse beni artık Türkleştiremez bu verebilirle. İyi akşamlar, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Gülistan